Wergirîn. Zêdetir em ê axaftina xwe pêşanderan jî veguhêzîn. Temaşekirina rewşê ya berdewam e lê şirovekirinê kesên şaraza pê dibin. Taybetî jî em vê saetê jî weke saetên derbas bû yên êdî di nava Stûdyoya Kurdistan 24 vê saetê jî şiroveyên taybet em bû vê rewşê bikîn berev kî ve. Sînaryoyên pêşbînî kirî çi ne di rojên bêhê de bi taybetî jî di heyva Muherremê de. Renge hilbijartina vî jivanî jî tiştekê taybet pişt re hebe ji aliyê Muqteda Sadr bi xwe ve. Nava stûdyoyê de Doktor Necdet Akreyî, mamosteyê zanîngehê, şirovekarê siyasî bi taybetî jî şaraza di warê asayîşa niştîmanî de. Doktor tu gelek bi xêr hatî. Xweş bî, selamet bî. Destpêkeke bo zêdetir ji navçûna navmala şîeyan yan jî destpêkeke bo hizirkirineke baştir çarçoveya hemahengiyê nemîne, şîe zêdetir xwe bikine yek. Zor spas bo vê derfetê. Rêz û silav bo cenabê te û bo bînerê te Kurdistan 24. Rastî şîrovekirina vê meseleyê pêwîstî backgrounda xwe ya hey. Me nûke çarçeve hemahengiyê hey û teyara sedrî me hey. Li teyara sedrî ve dest pê bikeyn. Teyara sedrî xwe bi werîsêt binemaleka ayînî, mezhebî, siyasî datnên. Îmam Mûsa Sedr û Mihemed Baqir Sedr û Mihemed Sadiq Sedr û nûkeş Muqteda Sedr. Tehlîleka Meheda Washington bo Demokratiyet û Meheda Washington bo Demokratiyet û Tenmiyê li Iraq tehlîl Xesan Etiya û cemaetê dixwe bo vê boçûnê çin bo tehlîla Teyar Sedrî. Teyar Sedrî dibêjin temsîla brolîtariyet şîe dikin. Brolîtariyet zanî çi ne? Reşûrît. Reşûrîtet şîe. Feqîr. Feqîr û reşûrît. Û bilfi'lî Qaîdeya esasî Medînet Sadr e, cora dûte Medînet Thawra û hindek parêzgarê di başûrê Iraqê jî ew jî wez'ê wa gelekê ew niye. Yanî hema ji qedîm de her wez'ê wan neyê Belê, belê. Û ev teyara Sadrî ye quwet bînîtir hemam eheltir e bo zeametkirdinê û xwe wekî merceiyeteka natiq em dibêjîne. Yanî merceiyetê Şîe dû ne, merceiyeta samit ew Sîstanî ew qet Îlla haletê zor zorûyî nebîn nayê ser deng û Muqteda Sadr xwe bi merceiyeteka natiq datnê. Muehiltir in doktor? Ez dibêjim weke nûca. Nûka tehlîlê tu bo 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 wez'î ya ev rû niye. Her 2003 ew tûşî muşkîla bûn. Her du şerê yanî car heye Sadrî û Bedrî geştine merhela şerê çekdarî gelê kidû. Malikî Sawdet el-Fursan serwa kir zorbey qiyadatê Teyarê Sedrî bes Muqteda ma Mehmûd hepsênan û zorî çi li wan hatine kuştin li 2008 û 2009. Fe ser vê esasê ev xîlafatê evro yê yê kevlên gereyne ve bo seretoyê 2003 ku quwatê Emrîkî hatin û yanî tiştekî Bes doktor kivaneke biçîk yanî temamen madem wisa ew tomarên dengî yên Malikî têne belavkirin sedased rast in. Çawa yanî? Ew tomarên dengî yên bi taybetî jî ew dê dijî Sedriyan şerê bike, dijî van. Be ne ne backgrounda xwe ya hey. Cûnûke tu tehlîla Mehedê Iraqê Washington tehlîla Hizb De'wa ji diket. Hizb De'wa hizbeke eslen bo pîrêt bo pîr û mamêt Muqteda ev hizbe dana. Mihemed Baqir Sedrî hizbeke bû. Eslê Hizb De'wa ye. Bes piştî piştî 2003 Hizb De'wa yanî Hizb De'wa pêşî 2003 li milmilanê gel Sîstemê Iraqê pêşû milmilaneke tund kir û xebateke baş kir. Bes piştî 2003 ya ku hatiye ser hukm exleb qaîde wa ez dibêjine tebeqe wusta yanî çîna mamnawendî ne. Ew ê exleb mamosta ne û doxtor in û mihendis in û eve ne gel bê. Yanî qaîdeke wa weta şe'bî niye tebeqe wusta ew gel. Bes nizîktirin ji Sedrê yan jî? Çawa? Ew ew tebeqa tu jê Ew tebeqa ne gel Hizb Dawa ye. Gel Hizb Dawa. Çünkü dik sazî hemû voluntaryan e. Ser vê esasê ev Hizb Dawa ku hukûm wergirtî tûşî fesada sultê bû. Fesada sultê çi dibe yanî mugreyatê sultê û safqatê tîcarî û tiştê tu yanî welê hat ku ruheka sewrî nema Hizb Dawa. Wekî cara ew hizba eqaîdî û tiştê tu nema. Bû Hizb Sultan dibêjinê. Yani ehzabê sulta ferq in gel wa ehzabê terîxî û sewrî ew ê tên hukmê werdigirin. Di kî mîn te be bi Meclis el Ela Sewra Îslamî Emmar Seyyid Emmar el Hekîm û ew. Ew jî bi Mehedê Iraqê û Washington dibêjte wa aristokratiyetê Şîe yanî dewlemendê Şîe. Herê dewlemendê Şîe el wan e. Dimîte ve Hadî el-Amrî. Hadî el-Amrî temsîla quwetê eskeriyet mîlîşyata diket ew ji Mulazema Bedr e ku ew mulazemek bû ser Meclis el-Ela bû înşiqaq kir Meclis el-Ela û Quwet Bedr û irtibatatê Îranê ji wê. Bes vêrê. Hadî Amrî bes ki vaneka biçe. Hadî Amrî bi taybetî ji wekî te jî behs kirî ev heşdin yan jî mîlîşyatên ku zêdetir Îranê destê de heye. Dê şêd bibite terefê siyê di navbeyna her du aliya de lêk nizîk bin. Yanî Hadî Amrî nizîktirîn teref e bo Muqteda Sadrî. Gelekê nizîk e. Û di nav çarçoveyê de. Û nav çarçoveyê de. Û tesîrotê Îranê teban vî vê axirê jî gelek muxazila Teyar Sadrî kir. Teyar Sadrî sê şert bû danan ku bête ve yekê ve îtar tensîqî bêlît û wextê xwe gelwa da bo îtîzarê bo bixwazît ser vê esasê. Bi reya min sînaryoyê dahatû piştî va tetewuratên Iraqê rûy dan yan merceiyet dête ser xet, merceiyeta Sîstanî Ew ji îlla haletê degmen yan di qebûlê te kirin piyas pêşxeriya Serokayetiya Herêma Kurdistanê ku waş gotî bila etraf bên hîwarên êre bikin. Aya sînaryo piştî wê şerê tund û yan şerê çekdarî dibît mabeyna va fesaîlê şîî taban hemû lê çekdarê dixwê teyn. Adeten şerê şîa şereke şîa û şîa şerê wê ya mehdûd e. Zûr dirêj xwe niye. Bes meselen Meselen hebiye hebiye hosel tu beramberiyê ku rast Belê. Bes meselen eger Şîe gel terefê muqabil bî ne dirêje bi şerê xwe de wekî Yemen, wekî Cinûb Lubnan, Lubnan. A Şîe û Sunne ew dirêjê bi şerê xwe de. Bes ma beyna yek du çikil eqîdê yek vekirine ve fe îstînzafek bo ew xwe. Ev jî zêdetir meseleke eqaîdî ye. Belê. Yanî bi reya min fetwaya ku Sîstanî Yan qebûl bi mebde renge Sîstanî ji bo vê îtîcayê biçît ku hemû layek berev hîwarê biçin. Bes ew sînarya nûkayê tête terihkirin mesela nemana hemû muessesatê destûrî û teşrîî li Iraqê û întîxabatê muzbeq û taban tiştekê neşirîn e layenê nêwdewletî li welatekî xîlalî salekê pitir li salekê du car întîxabatê Ev taban ev herekanoka ferq e gel ya Tişrîn. Ew Tişrîn wextê xwe ew quwetê ilaq medenî û tiştê tu tê de bûn. Belê çalakvanê medenî bûn, yesarî bûn, wetenî demokratî bûn. Bes yê nûka hesra bi teyarekê eqaîdî, mezhebî û qaîde ku şebî ya firawan hey, qaîde wa yanî rast e 74 meqed li berlemanê bes Pitir wa îmtîdadatê xwe ye tên û tesîratê xwe şê tên sere. Bûye Îran nûke gelek bi hezer berê xwe dikete mewzûyê. Ev tesrîhatê Wezareta Xarica Îranê em hestiyarî ten. Û tişteke yê Îran gel hingê daniye ku şerê çekdarî bibeyt mabeyna Şîa. Çunke eger şereke çekdarî bû xaza Îranê kî de îstîrad ket weniye? Xaza Îranê bo Iraqê. Nefta Iraqê de çi lê heye? Yanî mutezerrerêt esasî Şîe ne fe û Emrîka jî bi hezer berê xwe dikete vî mewzûeyê. Yanî her du la yê hezereka tund berê xwe dikene vî mewzûeyê çi ewe bête mualicekirin. Bes doktor yanî bi vê hezera Îran û Emrîka temaşe dike tu heta nûke jî biryareke merceîyetê bi taybetî jî Sîstanî nebîye ku lêk nizîk bin. Heke heke her wisa derbas bî. Yê nizîktir em dibînîn nav mala Şîe ya bi taybetî jî meselen terefê Sêk û Hadî Amrê dê lêk nizîk kit her du terefa yan jî em dibînîn demeke nizîk de tiştek namîne bi navê çarçoveya hemahengiyê dê parçe parçe de. Ew îstîraza evro ya quwêya ku hatiye kirin ê to tensîqîş ceba cebayîrê xwe wîna bû ser Cisr el Muelleq weniye û Teyar Sadrîş Pitir daweta xwepêşandan û tiştê tu kirin neke li Bexda ew ê dîş mîzan bolay Teyar Sedrî çû. Mîzan çûkê ne neşiya îtar tensîqî îstîsmar e û mabeyna xweş yek nîne îtar. Parçe parçe. Yanî Emar Hekîm yê mutezebzib e. Seyid Emar yê mutezebzib e. Û ka Amirîş yê li wez'ekî kes hesî dê pê nabet. Dikî mîn te be Qeys Xez'elî û gel Malikî. Malikî ji min gote te Tebeqa el-Wusta ye. Tebeqa el-Wusta ji eger dît mîzan bû lê dî çû ew ji di hizba dewa ew hizba eqaîdî thewrî wekî cora nemaye ve înema bê hizba sultê. Ferq zor e ku hizbeke eqaîdî thewrî bibite hizba sultê. Berjewendiya kê de eva hemî derbas bit heta nike? Berjewendiya layenekî diyarkirî de heye? Em tibî dibê heqîqetê bizanîn. Piştî 2003 ra'yek ku ew bêjit herb li Iraqê piştî 2003 dest pê kir. Nek yani piştî nehê çorê 2003 dest pê kir. Nek pêşîn pêşîn çi herba kotov nebû. Du heftiya mu teslîm. Nizamek diktatorî hebûye û welatê bobet Amerîka hatun û bes piştî nehê çorê 2003 çendehana ehrûb peya bûn herbêt irhabê weniya muqawema bû ihtilala Amerîkî şîa mabeyna xwe da heta Daeş û milîşyat ev hemî jî rengê herb heta nûke yani muselsela herbê Iraqê neyê çor heta nûke ya mustemere merhela intiqala dîma tehewul demokratî nebî li Iraqê intiqala demokratî ya bî û demokrateta Iraqê barmometra demokratî barmometra ku ayl alem qiyasa demokratiyetê diket barmometra demokratiyetê li Iraqê mustewayetê tu zorê nizmin yani tasnîfê intixabatê demokratî hindek intixabatê ten demokratî ne ew pêş rabin demokratî ne hindek intixabatê ten demokratî ne ew pêş rabin demokratî nîne hindek intixabatê ne demokratî ne ew pêş rabin demokratî Ve intixabatê duyê bû Iraqê cûre intixabateke demokratî bes ew pêş rabin demokratî nîne îhtîkam nakin bo îstîhqaqatê intixabê. Nûke ser vê esasê meşhed çitur dête vexînin aya ez we dibînim pitir teyar sedrî pitir teyar sedrî çunkî qaîde و îstîsmara wez'î û ser wereqet guhatiyê şûr dikin yani ev cemawira min reş û rît e. Ya teyîn nekiriye ya ya birsiye ya yani cemahireke himasa و te muqarane kirba himasa و himasa و himasa cemaetê itar tensîqî ve nebû yani itar tensîqî têrî hat bû muzahire Hemasên û karîgeriya xwe heta nûke hebûye û navçe ya kesek ew navçeye nema parleman ew parlemane nema bes eva tu dibînî planin Yan jî bêplanî pêve diyar e. Yanî nizanin ka dê çi kin. Tiştêt rojane ne. Yanî taktîkêt rojane ne estê. Em dibêjin edebiyatê emnî taktîkêt rojane. Taban cumhureke bidayetê de bi newekê hêt. Taban heyvekeş heyveke hesas e. Heyveke qudsiyeta xwe yê şairêt şîa. Em qest hatiye îxtiyar kirine feyve û 10 rojêt ewelî. Ku 10 rojêt ewelî. Yani mebest hatiye hilbijartin. Tekîd yani 10 rojêt ewelî Hesaba ku xwe ya nek eqîda û şîa Îmam Husênê şehîd bî xwe em ji wa şehîd ew tu nîne bila em ji şehîd bîn wekî Îmamê Husên. Ve bîdayetê dib hêdî hem paşê di dest pê ken xwe qutin paşê di dest pê hîtapatê di xwe ken tu dibînî yani soykolojiyeta vê yan sedrî yan neman. Yani soykolojiyeteka ewa Yani heta felsefa mirinê niko mesela îstîşhat a dibêjin. Dibêjin em çitur Husên îstîşhat kir em jî wekî wî îstîşhat kin em wî baştir nîne ew tir. Yani ne sutfe ye ketiye vê heyvê de. Mustehîl e. Tamam. Doktor çi em bêjin Sadrî û taybetî jî Muqteda Sadr ev heta nûke ya hatiye kirin ew bi xwe bi tenê ne. Demê bê de em dibînin mesela gel layanê Kurdî bi taybetî jî Partiya Demokrata Kurdistanê gel Sinniya zêdetir êdî Kevne gotûbêja da li dijî çarçoveya hemahengiyê, dijî şîeyê dî. Xwe ew Hevpeymaniya Rizgarî Niştîmanî ku hate danan mabeyna Teyarê Sedrî, mabeyna Partî, mabeyna Sunna îtîbata nehate damezrandin û eynema Teyarê Sedrî vexînde ve ku ev e temsîleke Iraqî dikin. Taban Teyarê Sedrî teyareke Iraqî ye. Zû dijminkariya gel Îranê. Ne gel Îranê ne. Teyareke Iraqê ye û Serok Barzanî ji wexîn de ve ku ev teyare qaîda xwe heye, irseka siyasî heye, binemaleka Iraqiyane ewin û Sunne ji Xwedê divê. Sunne wezekê ew dana yanî Xwedê divê gel Kurda û gel vî teyarê şîe çunke heqîqetek bêt ew îhtîqana mezhebî li Iraqê hebû Sunna zerîbeka zor da. Ser vê esasê çunke wextê xwe wa mêj bû hukmê Iraqê dikir û şîe hatin tola xwe vekireve ku mezlûmiyeta Tarîxî meslûmeta mezhebî. Ser vê esasê ev sê tehalûfe hate danan. Nûkeş hîwara yani nûkeş ev tehalûfe nehate têkdan. Ez we bo çim el xîndina meşhedî el xîndina ew ev tehalûfe nehatiye têkdan. Wa Seyid Muqteda eku 74 berlemanê xwe seheb kirîn el berlemanê Iraqî îtîbatan ev xutta nekir we nebî tişteka wek Gelek hat gotî ev ê mîzocî ye. Her rojê ew ne înema plan plan hate danan ku piştî wê nivêja cum'ê dest pê kir we nebû. Piştî wê coreyekê çûne berlemanê, piştî wê coro duyê çûne berlemana coro duyê zor ferq wê gel coreyekê. Û ya coreyekê gel nivêja cum'ê wa cum'a bê tişt di nivêjeka moztir hête kirin sahet îhtîfal. Doktor tu dibêjî ew hevpeymaniya Sedrî gel. Partî û digel Sunniya pêk înay ne jêk vebûye belkî ya tecmîd kiriye renge berdin. Muelleqe teqrîben muelleqe tecmîdîş ne muelleqe ser hindek tetewurat û hindek ewa bi tekîd mîzan pitir ya bo teyarê Sadrî çît li vê vê siraê li vê halete ku wek tu bêjî ya mueqed ku Iraq pê tê diperît. Bes mea hada teb'en Iraq pêkhate Şîe pêkhateyeke estorî ye û Kurdî jî û Sunne jî heye. Ve pêkhate Şîe pêkhateyeke estorî ye bes pitir yanî nizba Şîe siyasî yê gel Teyar Sadrî de pitir ew ê gel yanî Hizb Dawa hizbeke nixbewî ye. Hizbeke nixbewî tebeqe wusta ye û Seyid Emar Hekîm Qaîdeke wetonî rast wî ji irsekê merceîyê heye bo çunkî bo pîrê wî Seyid Mihsen el-Hekîm merceê şîe bû salê 70 û dostayeta Kurda zûr hebû û fetwawîşa meşhûr e ku nabît Kurd bêne kuştin şerê hikûmetê Iraqî gel Kurda bes ew ziyadtir berev dewlemendbînê û çitê to çû. Nûka milmilaneyeke ez ê we dibînim ser serwe û sultê ye. Yanî saman û deselat em dibêjînê. Milmilaneke ser hindê ye و طبعا Amerîka ji dewleteke waqiye pragmatiye terefê quwet vedixîn te be. Waqe be. Îranîş mesalihê xwe we dibînît ku biparêzît wez'ekay êdî Îranîş naçar bît û طبعا Hakanî ew Feyleq el-Quds neşiya ew dewrê Silêman Qasim Silêmanî bibînît çunke wî karizmayeka dî hebû Qasim Silêmanî ve ew ê nûke neşiya û feşel îna hemû ecendayet xwe ku tot û hîwaratê Yani ew dewrê Îranê li serdemê Silêmanî heyîn û ser serdemê Qaanî nîne. Na na ew karizma Qasim Silêmanî hebû ew niye. Bes dîsan dibêjim nuqteka muhîm karîzma Muqteda Sedrî û irsa siyasî ya binemala wî û irsa merceî û ev e we kir ku tesîrekê we top yanî heta gihişte merhele xesl demax yanî zor ew peyrewê rêbazê wî dikin ew dikin yanî xwe dikene qurbanî wî bû bêşter xwe pûş da xwe kuştin. Destûr, Doktor, gela zora te gotin ew Iraqî handiye vê qonaxê ew e ku destûr nehatiye cibicîkirin. Bes di vî demî de ez bijim yanî Zabit van deh roja destûr nêveyna ne cêbicêkirinê de û berev guhorînê. Tiştekî wisa heye. Madem nehatiye cêbicêkirin vê dibête gorîn. Eger neyête gorîn jî vê dibête cêbicêkirin. Destûra Iraqî sala 2003 ra şûn bû hate kirin. Qanûna Îdara Dewla Iraqî hate danan. Piştî hingî bi meşrûekê Emrîkî ne piştî hingî bû minaqeşat. Wî wextî mecmûeke ew digote Mecmûet el-Ezemat el-Dewliye. Grûpa qeyranê nêvdewletî. Nas heta Iraqî kir gote Pelê nekenin danana destûrê. Yanî ecelê ne la testecilû destûr gote Iraqê. Êdî nav ezoxotekê Emerîkî bûn etrafê hukmî ji wergirt hez kir ku cora sebateke muesesatî hebû bi xîlalê salekê destûr hate danan û û da îstîftayê û nisbeka başîna û fezlekeş bo Kurdan tê de vegerandin. Ev destûre em dêjine destûrê desewtîrê camî de yani destûr edebiyatê qanûn destûrî em dêjine destûrê camit yani tişê ku tedîlatê tê zû zehmet zehmet in yani nisbeka at bêt destûreke teqrîben nisif ya şelel e destûra Iraqî çünkü pitir 55 madde destûrî yani ruknê fîderaliyetê naqisa destûrî ku meclis îtîhade niye. Mesela serevat tabiî, mesela seytara ser mewarid. Zor yani 55 madde yet muattalin destûrî. Wek meşakilê herêm û hikûmeta îtîhadî ev ye ku yani 124 kusur maddeye destûreke 55 madde yani nîve yê cêbecê kirî nîve nîve ew nîve cêbecê jî kirî bi şikleke muşewehê hate cêbecê yani paşgezbûnewe mesela fîderaliyetê heye paşgezbûne mesela demokrasiyetê heye و zor layanê tir yê zalin ser ew ê şîa zamin kirî li vî destûrê postê serokwezîran bû. Postê ser çünkü eglebiya estorî ya pêkhatet Iraqî şîe ne. Sunne û Kurdîş diyar e tewafuqa ser vê esasê bû reîs cumhuriyet reîs meclis niwab her çende gorankarî vê meselê hat nekirin ew fe yani şîa îstîsmara vî destûrê kir ew ê gel berjewendiyê te guncê ew ê gel berjewendiyê naguncê. Kî herîs bû ser tefsîra mawadê destûrî ayê Mehkema Îtîhadê. Mehkema Îtîhadê jî bi îmtiyaz mehkemeyeke siyasî bû. Ne mehkeme bû ne destûrî bû. Ne mehkeme bû, ne destûrî bû, ne îtîhadî bû. Ve înema mehkemeka bi îmtiyaz siyasî bû و sebebê vê fewza Iraqê ji ew nû ku ew tê de ew sulsul muetal bû ew mehkeme destûrî و teweturek Iraqa tê mesela neft û gazê bû و mesela tercîh nekirina birêz Hişyar Zêbarî bo posta serokkomar mehkeme. Mehkema îtîhadî tehemulê mesûliyeteka mezin dike. Ecenda roja yekê ya siyê heyvê ya muzaherata ku biçine ser mehkema îtîhadî bes pêr çundek zuxûtê dewlî çi tu hatine îstîmalkirin ke nûke carê dest nedene. Bi reya min mehkema îtîhadî sebeba vê ezma destûrî bû li Iraqê. Aya destûr berev çi diçît? Berev îlga, berev îsqat. Xwe destûr eger ew nûke tête kirin ew dibêjine xwe şoreş e bes hêj to negeştiye. Edebiyatê tehlîlê siyasî. Çi çi kurt çi jê kî me bibite şoreş eger kurtî doktor? Şoreş gorankariyeke cezriya li îlaqata û muesesata, înhiyara îsqata muesesata ye. Ew nûke herekeka îslahî ye heta nûke îslah. Bes eger bigete mistewa îlga rêasat, îlga muesesat, îlga destûr yanî bo nimûne Iraqê 14 Temûzê bes destûrê melekê lexo bû destûrekê niyate be. Bes vê esasê em li merhela حركة إصلاحي احتجاجي جماهيري لا اجا تطورات جيش يعني ملامح انفراج نبون دبتا شورش. این بیژن حرکت اصلاحی بس با مالکی جد بیژت او دی کودتا هکا مشوه دکتور نجدت بس اود بیژت بس يعني او بوچونا وی بو بو اساس بوچونا که بکشه برای خود که عراق و شامکا شریف و او نه کود او تفسیر کودتا او تو شخصی شخصی بوری یعنی بوچونا مالکی غلطه. دکتور نجدت آکری مامۆستای زانینگەهێ و شارەزات ئاسایشە نێودەولەتیدا gelek gelek spas دکتور. Gelek. Spas.